axaftinek kir û bal kişand ser şahiyên Serê Gulanê. Piştî axaftina Şaredar Erdede, hunermend yek bi yek derketin ser dikê û bi stranên xwe girsê coşandin. Her wiha şeşemîn Mîhrîcana Rojên Çand û Hunerê ya Cizîrê ya ku di çarçoveya Cejna Zimanê Kurdî de pêk tê berdewam dike. Şevê din di çarçoveya Mîhrîcanê de fîlma Press a ku derhêneriya wê Sedat Yilmaz kir hate pêşandan. Di heman çarçoveyê de li Parka Şaredariyê jî Dîwana Dengbêjan hate avakirin. Dengbêjan li ber perava Dîcleyê kilamên xwe sitirîn û demên hestiyar dan jîn. Belê temaşevan nêja em vê nûçeyê gihîştin dawiya bultena xwe yê şev heta careke din ku em hev bibînin bimîn xêr û xweşî de êvar baş.